Maastricht ya ku li başûrê Holanda ye, xweştirîn cih e ji bo baysîklan û geriyanê. Navê bajarok hate danîn demê di sala 1992 yê de Peymana Yekêtiya Ewropa ava bû. Peyman berî 24 salan hate emzakirin û hişt Ewropa yekêtiyeka siyasî û darayî ava bike. Lê nuha Holanda yek ji wan welatan e yên ku nerazî ne ji Yekêtiya Ewropa. Rapirsînin nû didin xuyakirin ku nîvê dengdarên Holandî serxwebûna xwe ji Yekêtiya Ewropa dixwazin. Wekû welatek divêt me sînorên xwe hebin, dadgehên xwe hebin û em bi xwe qanûnên xwe çêbikeyn, nek xelkê Brukselê yan Yekêtiya Ewropa bo me çêket. Stassen berê endameka Partiya Azadiya Rastgir bû. Ew partî bi rêveberiya Geert Wilders e û niha li gorî rawergirtinan di rêza pêşî de ye. Wilders kampeyneka bihêz li dijî îslamkirina Ewropayê pêk aniye û ew dixwaze ku xelkên Holandayê wekî Brîtanya deng li ser endamtiya Yekêtiya Ewropa bidin. Derketina Brîtanya ji bo wê yekê ye ku hêzeka mezin vegerîne, lê gelek xem li ser penaberiyê heye. Eger tu li dîv vê rê here, tu bigehe Rotterdam, dergeha darayî ya herî mezin li Ewropa. Ew nêzîkî 465 milyon tonên barê giran her sal radike. Ev dibe wekû pireka aborî di navbera Bakurê Ewropa û cîhanê. Piraniya dewlemendiya Holanda û Ewropa bi giştî di 10 salên borî de hat avakirin bi bazirganiya azad hat damezrandin. Li vê rê derketina ji Yekîtiya Ewropa tê dîtin wekû krîzeka aborî. Li Ewropa em 500 milyon kesîn. Cihê herî mezin ya bazirganiyê heye. Holanda bi tenê 16 milyon kes e. Alîgirên Yekîtiya Ewropa matmayî mane li ser derketina Brîtanya. Brîtanya hevalbenda herî mezin e ji bo bazirganiya digel Holanda de. Girêdaneke dîrokî di navbera her duwan de heye. Qanûnên Holandî dihêle referandûm di vî demê de zehmet be. Hilbijartin di meha sêya sala bê bi dawî tên û eger derketinek ji Yekîtiya Ewropa çêbibe, Holanda wê yekem welat be. Holanda yek ji welatên serekî ne yên Yekîtiya Ewropa ava kirî. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.